Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye xoleka rewşenbîrî siyasî bi dawî anî. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 21ê meha dehan de dest bi wê xola rewşenbîrî û siyasî ya ku navê xola Doktor Nuredîn Zaza li xwe girtibû, ji hejmarek endamên xwe re pêşkêş kiribû, roja şeşê meha yazdehan bi dawî anî. Wê xolê ji 70 ta 80 endaman ji her du regezan ji desteyên partî li xwe girt û li ofîsa Kampa Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye waneyên xolê dihatin dayîn ta 15 rojan berdewam kir. Di yekem roj de beriya ku xole dest pê bike, berpirsê rêxistina Domîz Mihemed Emîn Ebbas bi xêrhatina beşdaran her wiha endamên serkirdayetiya PDKSê Diya Ciwan û Ebdulkerîm Mêranî endamên Komîteya Navendî ya PDKSê yên beşdar kir û bi gurtahî li ser xolê axifî piştî ku bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û li pêşiya wan serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir hate rawestandin. Piştî wê yekê Şaban Maher berpirsê birêvebir yê leqê yekem yê PDKê û derçûyê Kulîja Mamosteyan yek ji pêşmergeyên beşdar di şoreşa Gulanê de semînarek derbarê Partiya Demokrata Kurdistanê ji aliyê şirovekirina partî û yekîtiya ramanên netewî û giringiya rêxistinê di partî de û giringiya rexn û rexneyên kesayetî ya avaker serbarî xaleke din bi navê armanc û planên stratejîk di siyaseta partî de û çawaniya bicîkirina wan pêşkêş kir. Di dewam roja xulê de Doktor Adnan Yusuf Husên, mamosteyê Zankoya Medya rojnamevaniyê li Zankoya Dihokê semînarek di bin sernavê Pêwendiya hevbeş navbera ragihandin û rejîma siyasî û azadiya ragihandinê pêşkêş kir. Di siyem roja xulê de mamosta Mesûd Sirnî berpirsê rewşenbîrî û ragihandinê li liqê yekem yê PDKê li Dihokê semînarek di bin sernavê Serokê Nemir Mustafa Barzanî û keltorê wî yê xebatê pêşkêş kir. Roja çaran ji xulê semînarek di bin sernavê Pêwendiyên partî li gel partî û tevgerên Kurdistanî re ji aliyê mamosta Rizgar Kestî berpirsê pêwendiyên derve li liqê yekê yê Partiya Demokrata Kurdistanê hat pêşkêşkirin. Di roja pêncan de semînarek li ser civaka sivîl ji aliyê mamosta Fehmî Selman, endamê serkirdayetiya liqê yekê li Dihokê û endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê ve hat pêşkêşkirin. Roja şeşan ji xulê rêxistinî bû û tê de endamê Komîteya Navendî û berpirsê rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mihemed Emîn Ebbas semînarek li ser rêxistinê û giringiya wê li ba endam û kadiran bi hûrgulî şirove kir û li ser rawestiya. Di roja heftan de mamosta Zekiya Seyid Saleh, endama Parlamentoya Herêma Kurdistanê ya Gera Sisiyan semînarek bi navê Rola Jinê di siyasetê de pêşkêş kir. Tê de giringî da rol û giringiya beşdariya jinê di karê siyasî de, vekirina rê li pêşiya jinê da ku karibe bi awayekî berfireh di serkirdayetiya civakê de beşdar bibe. Roja heştan ji programê xolê semînarek ji aliyê Doktor Neşwan Şukrî ve pisporê cografya li Zankoya Moslê di ser cografiya siyasî hate pêşkêşkirin. Her wiha di roja nihan de semînarek bi navê Ewlehiya Netewî ji aliyê mamosta Îhsan Emîdî endamê leqê yekê yê PDKê li Dihokê hat pêşkêşkirin. Di roja dehan de jî semînarek bi navê Îslama Siyasî ji aliyê Doktor Mehmûd Amir Dêrşewî ve hat pêşkêşkirin. Roja şemiya borî jî ango siyê vê mehê du semînar hatin pêşkêşkirin. Yek ji wan ji aliyê Doktor Îsa Mihemed bû di bin sernavê nexweşiyên demaran. Ya din jî ji aliyê Doktor Ciwan Seyid Ebdurrehman bû bi navê Rêveberiyê bû. Di her du semînaran de guftugo û gengeşe di navbera pêşkêşê semînarê û endamên beşdar de bi awayekî berfireh hat kirin. Di roja duwazdehan de semînarek ji aliyê Qadir Qaçax, endamê Encumena Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê û berpirsê liqê heftan li Şengalê di bin sernavê hozayetî û rola wê ya nerînî di civak û partiyên siyasî de hat pêşkêşkirin. Di roja sêzdehan de ji xulê mamosta Şihab Seîd Elî, bakaloryos di dîrokê û zanyariya kesayetiya mirov de semînarek bi navê Corên Kesayetiyê pêşkêş kir û gengeşe li gel beşdaran li ser wê mijarê bi berfirehî hat kirin. Di roja çardehan de ango dawîtirîn roja xulê de Elî Ewnî, endamê Encumena Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê û berpirsê liqê dehan yê PDKê li Soran, semînarek di bin sernavê Rewşa Siyasî li Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê roja şemiyê şeşê meha yazdehan 2018 li ofîsa PDKSê ya li Kampa Domîz pêşkêş kir. Di dawiya semînarê de hin pirs ji aliyê hin beşdaran ve hatin kirin û ji aliyê Ewnî ve bersiva wan hat dayîn. Li gorî programê xolê hejmarek pispor û akademiyên Kurd ji Zankoya Dihokê serbarî hin berpirsên liqê yekê yê Partiya Demokrata Kurdistanê û serkirdeyên PDKSê semînar û waneyên xolê pêşkêş kirin. Derbarê wê yekê. Endamê Komîteya Navendî û Berpirsê Rêxistina Domîz ya PDKS'ê Mihemed Emîn Ebas behsa xola Nûreddîn Zaza û kesên beşdar, mamosteyên ku semînar tê de dayîn dike û dibêje ku di rojên bên de jî dê bawernameyan bidin kadirên xwe yên derçûyî semînarvanan jî. Spasiya Liqê Yekê yê Partiya Demokrata Kurdistanê kir li ser alîkariya ku di wê xulê de kirin. Şixul tê de hate kirin ji mecmuak biraderî me hevalî me kewadirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bûn, ji hemûn heyatê hizbî bûn, ji keç û xorta bûn, ji amar jî hemû tê de hazir dibûn yanî ji dektora jî hebûn heta tu bigihê yê dîtirê jî misteweyatê elmî jî tê de baş bilind tê de hebûn. Yê ku dihatin ev muhaderat jî dan hemû exlebiya xwe dektorê camia bûn, qiyadatê me yê Partî Demokratî Kurdistan Iraq bûn, qiyadatê me bûn. Yê Demokratî Kurdistan weke cenabê Elî Ewnî bû, cenabê Qadir bûn, Qadir Qaçax bûn. Di xolê muhaderatê me jî di xolê de mutenewe bû. Yanî babetê siyasî hebûn, yê rewşenbîrî hebûn. Heta carekî muhaderek senahiya sihî jî me da wekû nexweşiyê di daric bûn mantiqê wana de di vê deverê de me ew jî da. Heta ew muhaderek me ser wêna jî da. Me li ser nehcê Berzaniyê nemir me dan di vê xola hanê de. Yanî tiştek nema tişta me bîr pê birî û tişta me karîbû em bikin ji vê xola hanê re hate kirin. Taban em spasiya wa Doktorê zankoyê dikim, spasiya wa qiyadata dikim yê her kesekê ku hatî û spasîke taybetî ez didime Leqê Dihokê bi rastî ku wa alîkarî bi me re kir, wa tensîqekî baş neqebîna me wa de hebû ji bo xatirê em vê xola hanê vekin. Texrîcê jî înşallah ez dibêjim ku Nêzîktirîn wext em ê rewirsimnî taybet çêkin ji vê dewra henê re. Em ê dîsa muhadirînê xwe wa doktorê zankoyê wana hemû ka jê min tê de hazir bikin. Di wê rewsimê de em ê şehadata bidine wana. Şehadatê texrîcê em ê dine wa kewadirê xwe wana û em ê heta belkî em bidine wa muhadirîne wa jî. Dîsa ez dibêjim em hacet in. Çiqasî zanebûn cem însên hebê bi hacetî zanebûneke bêhtir e, bi hacetî mêjîkî firatir e. Li gorî vê merhela em tê de dieyşin, divê em li gorî vê merhelê bin. Wekû partiya me tim û daîm em dixwazin hevalî me, kewadirê me mêjîkî vekirî, teamulekî diristî bi her kesekî re, bi şar'a kurdî re bê, bi qîwa siyasî re bê, di nav dinyayê de bê, li kûja devere ji ber rêbaza me wê ji me dixwazê. Rêbaza me dibêjê, dibêjê hizbîtî, kurdîtî şixul e. Hema ne em bêjin wela em ê filan tiştî bikin, şixul e. Şixul jî divê em tê de gihiştî bin, em tê de karibin tiştê xwe bigihîne miletê xwe, tiştê xwe nehiya siyasî de bigihînin nehiyê navdewletî. Ji ber vê yekê jî em deymoqrat dibêjin em hacetî va xwelê hanê ne, her talî me talî jî em nagine taliya dinê, em nagine taliya ilm û siyasetê wan e. Lê heta ji marê em ê di vî aliyê hanê de meşin, em ê di aliyê va xolê hanê de meşin û înşallah hevalê me, biraderê me yê vê derê, leqê me yê yek jî bi rastî jî gelek alîkarî di vê nehiya de min kir. Careke dî ez spasiya hemû ka dikim. Xola Doktor Nûredîn Zaza ya ku Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji hejmarek kadirên xwe re pêşkêş kir ku mebest jê ew bû kadirên xwe bi awayekî zanistî û têgihayî di hemû babet û mijarên pêwîst bi rêbaza Kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir û rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û nîzîkbûna di navbera wan û Partiya Demokrata Kurdistanê de qonaxa ku Kurd tê de derbas dibin bi dawî hat û li gorî ku kadirekî PDKSê ku yek ji beşdaran bû dibêje ku rêxistina Domîz bi vê xulê gaveke pir baş avêtiye û hêviye ku xulên wisa berdewam bibin di rêxistinên partî de û kar li ser wê sûda ji xulê wergirtî di rêxistinê de her wiha di civaka xwe de bi kar bînin. Bi rastî mecmûa kewadirên herî baş yê ku ew mamosteyê ku dihatin rojane teqrîben dorê 15 roja rojane ku ew dewrê dest pê kir li ser hemî asteyî axiftin, şirove kirin. Me feydekê gelek baş jê dît. Mecmûa kewadirên me teqrîben dorê heftî heta heştî endama bîn. Ya herî giring tişta ku di dewrê de hate gotin û li ser sekinîn em pêtiviyê wê bînin, em tev ew kewadirê ku hazir bîn. Em men feydekê jê bibînin û wê di nêv rêxistina xwe de bidine xuyakirin û li ser kar bikin. Hêvîdar in îşela rojên bên bernameyekê dî bi vî rengî bê danîn berdewamiyê bidine va xolê hanê. Ew xol yek dûv yekî ekîd e em îstîfadekî jê bibînin. Berî her tiştekî min îstîfade jî dît, ekîd wa kawadrê me îstîfade jî dîtin. Em bikarin weke gotî rojên bên wê tişta ku me birî em tê de kar bikin û serketî bin.